Denge gel, denge Kurdistaniye. Navçiyana Radyo Denge Gel'den başkodarın heja 12 Haziran 2025 Penşemli Brüksel saat 13'de Lamede çağırdı. Hemen uçendina varojede peşkeş bikin Lespekçan Sern uçenme. Ömer Öcalan kala hevditin akva abreber aporekir. Jen derbarı pevajüye de banga aştiye kirin. Vazir-i Karender ve Fransa'ya gut medinabera Türk u Kurdan den navben karikir. Polisen Irak'ı avetin ser şaredariya girzerik aşengali. Hejmara kesim bezore koçber bune bu 122 milyon kesim. Dubarı'dan başkodarın hecem dest be berfeyan uçen xodikin Ömer Öcalan got seruk dibejeden partiya hoş kubratiya gelen kurdu Türkiye. Parlamenteriden parti Ömer Öcalan ku bu vesile cejna kurbanı hevditin bireber raporekir. Ömer Öcalan'lı serdane jane feraxvi Ömer Öcalan ani zaman ku hevditin azedeyi saateke devam ker gelek baş derbas bu diyarkir ku moral reber rapor revşavi gelek baş bu. Öcalan ragihan ku reber rapor care yeke pismamevi Ali Öcalan oldu zaruken ve ditine ugut seruk penusek diyari zarukan o menkir ani zaman kud ve zaruk bir irade be xwe ve negeren juan xwesku kurtur bibin. Ömer Öcalan ani zaman ku APV kaladen parti u misyona veker ugut seruk vate ke cuda da den parti dibece den parti netene partiye ke kurdane ev partiye ke xuş kubratiya gelen kurdu Türkiye. Kala paradigma ke nudike ku leguri set sala duyemin a Türkiye'ye paradigma ke ku nişan de jibu derketina jiveriya xitmandi guhertin jibu kurdan jibu Türk ji şerte ev yekji tevatiya nubuna her tişti jiber ku ev kinç edil ve bedene ne naye estetik ji xaratike her uha komisyon ale meclise ve avakirin ji gerek girin dibine vatiyede de udxaze be hemu derduran re hevditini bike. Jire rapore azadi Çalakyalı Bajarı Sivîsre Cenevre'ye ve duruşmeye 229 haftalı pay xwahiş piştî rêzgirtinê hevserokê navenda Civaka Kurta Demokratîk a Cenevre'ye Osman Tekin axivî got rêbera pocarekê din îradeya xwe ya çareserî raber kir lê dewleta Tirk bi şer dagirkerî û polîtikên tunekine bersiv da vê bangê. Ev nêzîkatî ne tenê ji bo gelê Kurd ji bo hemû gelê rûşrata navîn gefeke lê dem ew deme ku gavên şember bên avêtin azadiya rêbera pol û rûşrata navîn mifteya aştî û çareseriya demokratîk e piştre jî li ser navê Komîteya Çalakê Ramazan Kızılkurt axibi. Zaniko Reber Apo 27 sıfatı da pangavaziye ki dirokekir peviste emji geleme çarparçı Kurdistan'ı bu dostin Kurda bu hamil sazi o registrin Kurdistan'ı pangavaziye Reber Apo akudi derkevim. Serok Apo Birci Serok Apo Birci Serok Apo Belgodarên hêja em dixwazin daxuyaniya HPG heye û çêkelezgîn em dixwazin bi were par ve bikin HPG diyar kir ku artêşa Tirk bi teqemeniyên xurt gazên kimyewî drone sondaj kepçe û çekên giran êrişî tünelên gerîla dike û her wiha hewl dide hilweşine lewma bank li herkesî kir ku li ber van êrişên li derveyê mirovaniyê
رابن برفریه داخویانی وهای داخویانه دا رامن دا راگهاندون چپمنیا هپکی ده تیگوتن وکه کورای گیشتی پیزانه هیزلمه به پیواجو آگربست رکو یک آدار دست بگیر در باسی پوزیشنه که جدا بون لبله لهرم زاب و میتینای هیزن ارتشاتک لپای فرسندنه چالاکirina hêzên ji xwe re weke firsendê dibîne lewma birhetî tev digerin û hewl didin qadin gerîla dorpêç bikin. Bi vî rengî pozisyona agirbestê bi rengekî geleke qirêj bikartîne û dixwaze berxwedêrên tûnelên îmha bike. Ev êrişên ku di daxuyaniyên xwe yên rojane de me detayên wê par vekir nîşan dide ku hêzên artêşa Tirk bi teqemeniyên xurt gazên kimyewî droneyên bombebarkirî sandoşan hewl dide tûnelên Êrişan tünelên bike kepçeyan hewl didin tünelên hilweşînin û bi çekên giran êrişî tünelên me dikin. Li gel biryarên Kongreya Dozemîna PKK jî artêşa Tirk bi taybetî li gundê Sêgirê û Girê Amediyê yên nêzî navçeya Amediyê û gundê Şelazê yên Metînayê yên li başûrê Kurdistanê li ser qadên me rojên dawî gelekî gazên kimyewî bikartîne. Artêşa Tirk ji xwe re kiriye armanc ku bi taybetî li van sê kampên hêzên gerîla bi gazên kimyewî îmha bike. Eşkereye ku meyleke randxuriya şer li vir tev digere ku dixwaze biryarên Kongreya Dozdemîna tevgera me û daxwaza rêberapo têk bibe. Ev hewldana fereseta komkujiyê ya alîgirê şer ku hewl dide bi sûdwergirtina ji şer û mercên agiribestê li van sê noxteyan gerîla îmha bike nêzîkatiyeke namerdane ye. Hem dixwaze vêyeke bi çekên di asta nav netewê de hatin qedexekirin bike hem jî pêvajoya aştiyê sabte bike. Bi vî rengî di êrişkariyê de ısrar dike bila xwediyên vê êrişê zanibin eger van êrişên xwe yên qirêj nesekînin wê hêzên gerîla ji mafên xwe yên derbasbûna li pozisyona çalakiyê bikar bînin û bi rengên cuda bersivê bidin. Ji bo rewşeke bi vî rengî rûne de divê ev firsenda randxuriya şer a li pay qehremaniya erzane firsend namerd û qirêje bêrawastandin. Eşkereye ku eger ne ji pozisyona agiribestê bûya wan nikaribû bi vî rengî dorpêçî bikira. Eşkereye ku dixwazin zûdê ji vê werbigirin û encamê bi dest bixe. Her beşê ku alîgirê aştî û çareseriyên he em bank li wan dikin ku divê mijarê de bi însiyatîf rabin. Her wiha em bank li hemû sazên alîgirê mafê mirovan dikin ên ku li ber bikaranîna çekên qedexekirî radibin bank li hemû derdorên alîgirê aştî û demokrasiyê dikin ku li pêşiya dewleta Tirk bibin astem ku li Metîna û Rojavayê Zapê bi rengekê li dervê mirovaniyê çekên qedexekirî bikartîne. HPG nerêçe tekîldar êrişên li ser hêzên gerîla û bersiva li êrişan ev agahî da. Êrişên artêşa Tirk nê Hezîranê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tünelên me yên li qada berxwedana ya Girê Amediyê du caran bi teqemeniyan hatiye bombebaran kirin. Dê Hezîranê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tünelên me yên li qada berxwedana ya Girê Amediyê neh caran bi gazên kimyewî hatine bombebaran kirin. 5, 6, 9, 10, 11 Hezîranê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tünelên me yên li qada berxwedana ya Girê Amediyê 11 caran bi droneyên bi teqemenî û gazên kimyewî bikar aniye hatine bombebaran kirin. 7 û 8 Hezîranê li herêma Metînayê tünelên me yên li qada berxwedana ya Şelazê 5 caran bi droneyên teqemenî û gazên kimyewî bikaranî hatiye bombebaran kirin. Dê Hezîranê li herêma Garê qada deşta Kafya carekê bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. 5, 6, 9, 10, 11 û 12 Hezîranê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê hev hate dayîn ku 26 caran bi kepçe û sondajê tünelên me li qada berxwedana ya Girê Amediyê bêne hilweşandin. Di navbera 5 û 11 Hezîranê de li herêma Garê qadên Spîndarê, Kanî Sarkê, Zevkê, Deriyê Hirçê, deşta Kafya, Derêşê, Girê Zengil li herêma Metînayê qadên berxwedana yên serê Metîna, Beşîlî li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qadên berxwedana yên Girê Bahar û Girê Amediyê bi çekên giran tob û obusan hatiye bombebaran kirin. Bersiva hêzên me jî bu borînin 6 Hezîranê saat 13:45 de li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê hêzên me yên ji Starê bi teknîkê li hedefan xistiye ku li qada berxwedana ya Girê Amediyê di pozisyona êrişê de bûn û kamerayek hatiye îmha kirin. Nê Hezîranê saat 13:46 de li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê bi
تاکتیکا سابوتاژê li dagirkeran hatiye xistin ku hewl didan bi sabûtajê tûnelemeyên li qada berxwedana Yekîrê Amediyê qut bike. Dê hezîranê saat 12 de li Herêma Metinayê bi teknîkê li hedefên li qada berxwedana Yaserê Metinayê di pozisyona êrişê de bû hatiye xistin, radarek jî hatiye îmhakirin. Belgodan jembin û çêm xwe berdewam dikin. Louisa Regan got rewşeke Öcalan de hefsê de be zehmete pêvajo pêş bikeve. Berdevke nav netewî ya Sendikaya Perwerdeya Netewî ya Ingilistanê Neo Louis Regan tekîldarî Banka Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Abdullah Öcalan û biryarên dozdemîna Kongreya PKK ji Medya Haber TV re axivî. Louis Regan ku yek ji rêveberên kampanyaya kurêwî ya ji Rêber Abdullah Öcalan'a azadî ji bo pirsgirêka Kurd Çareseriya Demokratîk a Ingilistanê diyar kir ku ji bo pêşketina pêvajiyê divê Birêz Öcalan azad bibe. Louis Regan anî ziman ku di asta kurêwî de ji bo fikrên Birêz Abdullah Öcalan rêz tê girtin û got em qala rêzgirtineke li hemberî nivîsên wê, xebatên wê, bawerî û helbesta wî ya pêşverû dikin. Ji bo serkeftina pêvajiyê divê ew tev li pêvajiyê bibe heta rêbertiya wê bike. Serkeftina vê pêvajiyê hatine aştê ya li herêmê û gelên wê girêdayî wî ye. Lê ew hê jî girtiye û ji civakê hatiye tecrîdkirin. Di demeke ew girtî zehmete ku pêvajo pêş bikeve. Bi vê bangê dawî re êdî meseleya gavevitinê ji her demê bêhtir lezgîntir bûye. Louis Regan balkşanser biryarên Kongreya PKK jî û vê nirxandinê kirin. Divê hikûmeta Tirkiye vê gavê weke parçeyekê pêvajiyê binirxîne û bersivekê erênî bide. Hewcê hemû alî bawekê erênî beşdarî pêvajiya aştiyê bên kirin. Nexwe mümkün nîne pêvajî pêş bikeve. Louis Regan axaftina xwe wiha qedan. Di têkoşîna me ya ji bo adaletê bidome em ê kampanyaya xwe bidomînin hestiyariyeke ava bikin ji bo berdana wî dengê xwe bilindtir bikin. Daxîlbûna Birêz Öcalan ya li pêvajiya aştiyê ji bo aştî û adaletê mecburiyeteke. Li Wanê û Şirnexê jin derbarê pêvajiyê de ji ajansa Mezopotamyayê re axivîn bank li hikûmetê dikin. Bu barış me geled vitin. Merve bir tane barış me yeme hafse derkevin yeme serbest bin yeme derkevin özgürlüğü mecid vitin mesela bu içendi. Veca kane veca de devlet hani çi bejittin. Memci mana hevya ve barış hevya ve ev kane de küçe bitin. Merkez güvene ne tam? La çi güvene bu devlet içine. O güvene eğer Kurdiyan bebinitin. O Kurdiyan mesela özgürlüğü Kurdiyan bebinit başı bu güveniyam. باقني دامه عيالي ما يمدن هلان بشيرين ما كنا ديبيا ام رحاتي ام حس كان رحاتي سيرات جيبت ام صراحه خب نخوشي بو ما تشنا بيت عيالي ما نيتا كشني عيالي ما نيتا قلتني ام جل حاسك مخابني مروبنا كشتني خنا انسانه هم دا ارزامي بري خود هر تشتل دنياي جيرانه yalnız kuşna mirovaya erzana ve işte ki gelek yemasiye bu ma insana avli. Evet haş hukuk etken, haş adalet etken lazım ve bejin em Kurdan birayet etken hakiki bidene Kurdajı çibunek çibitin. Hem devlete mede peş ve çit hem bu vaşt işte ki gele başı. Hakkı daik. Dayara xodayik ketib zanın. Der rojit hava madi hem kombin. او جدی بیشتر بس امبرایت ام خشک دست خود دنی ملا دلی چه دایی که نصف شیتن خدا من مجبورم پشتگیری بدن آبو هم مجبوریم امیر پشتکرین کار سریعه دی چه دام کردن که ام بیتن ام به حوال همه بشین ام دوین یعنی ام هم مر پشت ولاتی خواب سکنون پشت وی بارشی سکنون هم گل حسکن ملت همه پشتگیری بکت و وی ملت کرد همه رابطه سرخوا دسته خواب داده ایک بوی بارشی ام گره کیفه می خوشه بارشه که باز چه بید گوی مال بره ولام شف روزیل بر Pişkiriya herêmezin malbatên şêdan didin pêvajiyê ku zarok û heskiriyan xwe di şer de wenda kirine. Yek ji wan malbata şîd Amara Roj bîne. Dayika wê hem basa serboriya xwe dike hem jî ji bo aştiyê bank dike.
inşallah de barışay çebe, inşallah de vakabi çebe, inşallah hestre çave tüdöy kone dinarış. Da devam tçe. Piştevi nedkir, duba her tım vaççı beja zeber bende vadı. Mesela zare mehabi yeji geç bir çor zare mehami hingevi akıl tünabi. Hami mehingevi cinayet ediyor. Telavtü bu ne azep çüm ne sabrım be. Xda omara çu heşte tali lid yoxar. Omara o saçu. Omara yaki akıl bir yaki zana. Azep çüm tolu babi xda. Her tüm o kin delevi de hadi. Çıqa babi bahs ger o kin delevi de hadi. 2013 tabi. Havala ki cihati bi havala ki zana bi. Her tüm bana taji putrayı hami tamaşa ke vazani havala ki peşkati bi. Damat havilci bi ruja cumay tavil bi. saat deheni buraya tedil hestere çabe tüdöy kone diye. Metve inşallah daim peygamber zamanı hatta mehedi diye di barış çebe hestere çabe tüdöy kone. Hestere ma hotuna bile hestere döy kone dinle. Ma barış tebe, ma vakabi tebe, ma oşiti tebe. İnşallah de barış çebe, inşallah de vakabi çebe, inşallah hestere çabe tüdöy kone dinar. Gerilayê ji Astarî têkoşîn Cûdî Qala endamê Komîteya Navendiya PKK Qasım Engin kir ku 27 Gulana 2020 de Êrişa Dewleta Tirk de şehîd bûbû. Dema ku em behsa hevalê Qasım bikin tiştekî bi vî rengî tê bîra mirov ez çawa qala heval Qasım bikin mesela çawa pênasa bikim kîjan taybetmendî wîna bilêv bikin tevlîbûna wî ya jiyanê çawa pênasa bikim tevlîbûna wî ya şoreşê hevaltiya wî nirxê yani ji ber wê ki dema ku mirov dixwaze heval Qasım pênasa bike aslında kesayetekî ku mirov wisa pir wisa wesfa lê bike nîne yani wesfê xwe tune heval Qasım hevalekî bi vî rengî ye ji ber wê ki ez bijim heval Qasım hevalekî fedekar e heval Qasım hevalekî pir biheyecan bû heval Qasım hevalekî bi coş bû bi moral bû heval Qasım hemû keliyê jiyanê de hebû ev ne hemû hene yani ez bana benim ser ziman jî ji xwe hene û têr nake ji ber têr nake pênaseyekî ku mirov li heval Qasım bar bike zû mirov nikare peyda bike hereketên heval Qasım pir bala min kêşa bûn mesela dema tiştekî pênasa dikir mesela bi hereketên dest bi rû bi mîmîk yani radibû ser xwe rû dinişt yani tarîf dikir aslında ew kelî jiyan dikir ji ber jiyan dikir mesela em bîst heval li wirbana mesela normal jî em hevalan me sohbet kiriba em her bîst heval diçûn bawayekî xwezayî derdûrê heval Qasım xwendibûn em dikişandin pir çekicî bû yani aliyê wî insan kêşana gel xwe û xwedana guhdar kirin û bi bandur gelek bi pêş de bû min got ya wextê em heval tên geler merheba hûn çawan ev ya heye di naberê me de ji xwe ama yê heval Qasım sankî bi salan bi hemiya rahatî o taybetmendiyekî din jî hevalê ku silav dayî hevalê Qasım ku bi heval Qasım bandur nebûye û heval Qasım nas nekiriye tune heval Qasım hevalekî pir heval bû yani. Wezîrê Karên Derveyê Fransayê me di navbera Türk û Kurdan de navbênkarî kir. Wezîrê Karên Derveyê Fransayê Jean-Louis Barrot bersivda nameya Senatör Pascal Savodol ku di nameyê de dihate gotin divê Fransa rêveberiya Xwesêra Bakur û Şatê Sûriyê bi tenê nehîle. Barrot anî ziman ku Fransa Kurdên Sûriyê diparêze û hewldanên xwe yên dîplomatîk ên ji bo aramiya li Herêmê dewam dike. Nameya Wezîrê Barrot a ji bo Senatör Savodol bi vî rengî ye. Fransa rewşa Kurdên li Sûriyê hevalbendên me yên dîrokî yên têkoşîna li dijî terorîzmê bi baldariyeke taybet dişopîne. Weke Fransa me di çarçoveya koalîsyona navnetêwiya li dijî Daişê de li gel hêzên Sûriya Demokratîk bêhnaber têkoşîn meşan. Li Sûriya nû divê Kurd bi rengekî tam û welatiyên wekev beşdarî ji nû ve avakirina civaka Sûriyê bibin xwedî nasnameya xwe bin. Di navbera Kurdên li Bakur û Şatê Sûriyê û raydarên Tirk de me karekî navbênkariyê kir. Di danûstandinên xwe yên bi rêk û pêk de em bank li raydarên Tirk dikin ku kêmkirina rêgeşiyê teşwîq bikin dawî li rewşa şer bînin. Her wiha ji bo hevdîtina navbera Kurdên Sûriyê û Kurdên li Iraqê hêsan bikin em xebitîn.
Endamı komiteye gel u baweriya KCK Mirxan Karker Liser Selefiti u İslama deslatari jane feraqivi Mirxan Karker diyar kir ku dve cevak lehemberi wan kesan ku ole bi kartine hişyar be u gut rebera pol lehemberi ve İslama demokratik peşxistiye geleme de lehemberiyen ku mal u milke geleme veke ganimet edibinin xwedile nirxen xwe derbikeve dve meleğin Kurd u Welat Parê jî baldar ben û civakê peşengê bikin. İslama destlatları vek selefîtê te pênase kirin mirov pêwîst e dîrokavê mêze bike dîrokavê xwe heya Hezretê Muhammed dibin wek xwe dişibîne sahabe tabiîn tabiîn ama paşveruya wan heya İbn Teymiye dişe yani ya rastî serokatî xeteriya vê pir zû dît em bêjin wisa hişyarî çêkire ji ber vê demarek demokratîk İslam pêşxist tevgera azadiyê çima çünkü rê nîşa civakê dide çünkü pêşengê civakê ye çünkü işte serokatî em bêjin felsefek derê xistiye holê mesela mêze bike hereketa me mesela yek lokma yek hırka felsefe me esası eve aslında felsefe İslamiyet'i ev mesela yek em bêjin şoreşkerî me işte em bêjin yek gerilayê me yek devriciyê me mesela tiştekî bo xwe naxwazitin bilî silahê wê yek tiştê wê nîne lazim e mesela civak hember wan pir baldar bîtin yani melayên me hember wan pir baldar bîtin zanayên me hember wan pir baldar bîtin yani em dibêjin dem dibêjin işte heval dibêjin işte mesela em bêjin serokatî perspektîfê dû hene dibêjin demokratîk İslamî em hestken pêş bixin nav civakê da hinde kesîm hene em bêjin hinde cemaat hene van îşan ji îşê demokratîk İslamê pêş dixin ama ev yê tundre civakê da yani dîrokê da çi tiştî xelet hebîtin wî tiştî ji xwe re mînat digirin ji ber wê yani pêwîst e mirov hember van pergalek ku demokratîk İslam bingeha wê bêta ava kirin civaka êzidî civaka bisilman civaka durzî civaka em bêjin elewî mesihî yahudî giştî civak ne nav şerekê da wek işte felsefa tasavvufê hemî kes hevra her yani baxçekê da hezar gul hevra jiyan bikin mirov felsefeyê gusa baweriyê gusa bidete ava kirin ev jî ser çi dête ava kirin mirov van insanan ev gotinê van insanan deşifre biketin wan nav civakê bidete kêlekê û ya serê ya herî esasî mirov dikare vê çendê bêje ya tavî Polisên Iraqê avêtin ser şaredariya Girzerî Şengalê di fermana 2024 de 2014 de Girzerîkê ji wan gundan bû ku pêşengî ji berxwedana li dijî çeteyên Daişê kir. Ji ber vê jî çeteyên Daişê herî zêde zirar dan Girzerîk û piraniya malan wêran kirin. Piştî bi salan ku gel vegeriya Girzerîk rêveberiya Xwesera Şengalê jî beriya niha bi demeke ji bo pêşwazîkirina pêvajiyên gel û xizmetguzariyê xebatên şaredariya gel a Girzerîk da dest pê kirin. Lê ev sasiya ku ji bo xizmeta gel hate avakirin du ji aliyê polîsên Iraqê ve hate dagirkirin û rê nayê dayîn ku şaredarî ji bo xizmeta gel warê bikaranîn. Çavkanên herêmî ragihandin ku ev hêz bêyî ku ti belgeyan jî bahaneyekê nîşan bidin dema karkerên şaredariyê di betdaneyê de bûn ketin şaredarî û dagirkirine. Rêveberiya Xwesera Şengalê û raydarên şaredariyê hewl dan ku sedema dagirkirinê fêm bikin. Polîsan tenê gotiye biryar ji jor hatiye dayîn û li wir bi cih bûne. İsal Su duyemîn pêşbirka rojnamavaniya ya şîirên çepemeniya Azad û Musa Antar têlê darxistin. Pêşbirk ji aliyê rojnameyê Yeni Yaşama ve tê organize kirin serlêdanên ji bo xebatên şehîdên çepemeniya Azad dest pê kirin. Ketkarên çepemeniyê dikarin heta dihê îlonê serlêdanên xwe bike. Pêşbirk ji 6 beşan pêk her beşdar dikare tenê ji beşekê de û bi berhemekê beşdarî pêşbirkê bibe. Berhemên hatine hilbijartin wê hejdeyê gula îlonê bên eşkerekirin û paşê bi merasimekê xwediyên berhemên hilbijartî wê bên xelatkirin. Ji bo her beşê ango kategoriya pêşbirkê jî jûrî hatiye diyarkirin. Jûriya nûçeyên Kurdî Sima Birokê, Münevver Karademir, İdris Kara,
Bişar Durgut û Ramazan Ölce. Jûriya nûçeyên Tirkî û nûçeyên Bidîmen, Faruk Bildirici, Ali Duran Topuz, Banu Güven, Candan Yıldız, Nezat Doğan û Mehmet Ali Çelebiye. Jûriya nûçegihaniya jinan, Acin Dilek Öncel, Derya Ceylan, Elif Ekin Saltık, Gülfem Karataş û Bircan Değirmenci. Jûriya Veneyan, Ramazan Öztürk, Öznür Değer, Salih Yeşil, Özcan Yaman û Murat Baykara. Jûriya Karikatüran, Kemal Gökhan, Gürses, Erceren, Aslı Alpar û Roni Bateye. Xebatkarên çepemenî yên ku dixwazin beşdarî pêşbîr gebibin dikarin li ser navnîşana berhemê xwe rêkin. Navnîşan wiha ye: e-posta mailto apemusa özgür basın gmail.com. Telefon 0 212 252 83 Fax 0 212 252 83 Heva navnişana adresi Taha Şehit Muhtar Kolana Bekar No Heft Nokta Sise Beyoğlu İstanbul'e. Enstitüye Lêkolînên Aşê ya Norveçê Piryo raporekê weşand û diyar kir ku şergiran dibin dinya parçe dibe. Rapor Piryoyê li gorî daneyên zanîngeha Uppsal ya Swêdê ve hatiye tomarkirin û dibêje pirsgirêkên tundiya li cîhanê zêde bûne. Lêkolînerê serekeyê raporê Sîrî Ağız Rustar jî got ev yek ne tenê zêdebûneke demkî li gorî 10 salan beriya niha cîhan hîn bêhtir bû qada şeran. Di raporê de tê gotin ku sala 2024 de li 6 welatan 61 caran şer qewmiye ev hejmar ji sala 1946 û vir ve gelekî zêde bûye. Li hin ji van welatan ji carekî bêhtir şer qewmiye. Welata herî zêde şer li çêbûye Afrikayê û 28 caran çêbûye. Li Asya 17 caran, li Rûşlata navîn 10 caran, li Ewropayê 3 caran, li Amerîka jî 2 caran şer çêbûye. Di şer de nêzî 129,000 kesî jiyana xwe ji dest dane. Hejmara kesin bi zorê koçber bûne bû 122 milyon kesî. Li gorî rapora Komîseriya Bilind yê penaberên ya netewên yekbûyî UNHCR'ê ya sala 2025 hejmara kesin bi zorê koçber bûne li cîhanê heta dawiya Nîsanê bûye 122.1 milyon insan. Di rapora salane de têgotin ku dawiya sala 2024 de hejmara mirovên li gelamperiya cîhanê bi zorê hatine koçberkirin bigîje 123.2 milyon kesî. Li gorî raporê vegera koçberan piştî hilweşandina rejima Sûriye ya Beşar Esad dest pêkir û zêdetirî 500,000 kes vegeriyana cîhûwarên xwe. Di heman demê de 1.2 milyon kes ji koçberiya nav xweyî vegeriyane. Têpayîn ku heta dawiya sala 2025 bi tevahî 3.5 milyon kesên din vegerin. Li gorî raporê ji sedema şerên li Sudan, Myanmar û Ukraynayê krîza koçberiya bi zorê her diçe kurtir dibe. Sudan bi 14.3 milyon kesan xwedî nüfusa herî mezin ya koçberan e. Li gorî UNHCR'ê pêkhatina aştî û agîrbestên dem dirêj digarê pêşî li meyla koçberiya bi darê zorê werê girtin. Netanyahu ji Washingtonê xwest ku bibe navbênkarê dan û standinên Tel Aviv û Şamê. Berpirsên İsraîlê ji malpera Agios re axivîn û gotin Serokwezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu agahî daye û nûner Amerîkayê li Sûriyeyê Thomas Baraks û ji wê xwestiye di nava wan û Şamê de bibe navbênkar. Berpirseke İsraîlê jî got eger li hevkirinekê çê bibe wê bibe danûstandina yekemîn ya di navbera İsraîl û Şamê de. Malpera Agios ragihan ku berpirsên İsraîlê dixwazin têkiliya Şamê ji İran û Hizbullahê qut bikin û pêvajiyeke dîplomasî bidin destpêkirin. Barak di serdana xwe ya Şamê û vekirina konsolosxaneyê Amerîka ya li Şamê de gotibû ku alosiya di navbera İsraîl û Sûriyê dikare were çareserkirin. Berpirseke Amerîka jî gotibû İsraîlê xetên xwe yên Sûriyên derbarê Sûriyê ji Barak re diyar kiriye. Yek ji xeta Sûr divê baregehên leşkeriyên Tirkiyeyê li Sûriyê bêne girtin ya din ji hêzên İran
İran û Hizbullah bi tawayî venegerin Sûriyeyê. Belediye Encümen û Çênî rû pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.